Kampa Guwêlan yek ji kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê ye ku nêzîkî 1700 malbatî lê dimînin. Ji ber ku ev kamp dûr e ji bajaran û dikeve navbera her du parêzgehan, Hewlêr û Duhok, rêveberiya kampê gulîstanek ji xelkê re vekir da ku penaber demê xwe bi xweşî lê derbas bikin. Ev gulîstana xweş di nava kampê de ye û tê de leystokê piçûkan û cihê rûniştinê û dar û gul hene û penaberên kampê ji mezin û piçûk û ciwanan seredana wê dikin da ku demekî xweş lê derbas bikin. Ev parkek zor ciwan e ji bo zarokan û mindalan. Derdikevin demên hane ku Piştî êvarê de dixwazin wexteke xweş derbas bikin û tiştekî baş e. Em û cîrana xwe hatine em ji xwe re tê de rûnin. Lûnû pir germ e yanî mal em pir teng dibin jî. Hez dikin werine hedîqeyê cewî honik e. Em tişkî hez saetekê di dî xwe tê de rûdinin. Em hevala xwe dikevine hêlanan em ji xwe dilîzin heta hedîqe xilas Kê em çine malê. Em çine laba hemû kata. Dilyar ku ji bajarê Qamişlo ye, temenê wî 11 sal e. Bi hevalê xwe re tê vê Gulîstanê da ku bi leystokan şad bibin. Heldarê esirkî ez têm ji xwe dilîzim li vê hedîqê ez û hevalê xwe dikevim şematokê dikevim hêlana ji xwe dilîzim ji xwe disirên kiş mil çepka dixin. Dilyar di nava Gulîstanê de strana bi dengekî xweş dibêje û hevalê wî li dora wî kom dibin. Min got ez ê xorê te kim, wez ê evîndarê bibim, ji ku zanîbû mirin e, wez ê bişarê bibim, îroj bûme ebdal, bê çola ketime. Keçê mişkurê zanîbû wezê kor û lal bibim. Her wiha nergêlekê şan û civat û lêdana saz bi tembûrê û stran şevbwêrkên Gulîstanê dixemilînin. Ev ciwan jî piştî ku roja xwe li kar derbas dikin, di dema êvarî de tembûra xwe hildigirin û berê xwe didine Gulîstanê û bi stranên xwe yên xweş, şevbwêrk û civata xwe di nava Gulîstanê de derbas dikin û fişar û westandina kar û rewşa penaberiyê li ser xwe sivik dikin. Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedê silava Bêriya te dikim her û lê nava Dîtina te dixwazim wan her du çavan Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim sedê silava Bêriya te dikim her û lê nava Dîtina te dixwazim wan her du çavan. Xolê me heta yanî piştî nîro saet çar em xelas dikin. Em dirin malê xwe. Dibe êvar wehdê cew hade dibe xweş em tên kampê tên parkê bi xwe em rûdinê em xwe li tembûrê ê li tembûrê dixê strana dibêje ev zarok giş li me dicivin û kêfa wa jî em kêfa yanî em kêfê dixin dilê wa dijî û kêf keve dilê me ji ber ku cewê kampê bi xwe yanî piçkî bêhntembûn tê de heye. Ya xweş di nava kampên penaberan de ku xweş geşbîniyê dûr naxin. Mîna penaberên di nava vê kampê de neştecî ne ku ev gulîstan bûye bêhnvedanek ji rewşa wan re û ew bi xwe demê xwe lê xweştir dikin.